Belê temaşevanên birêz li ser hejmara mezin ya girtina welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve ku ARK bêhtir ji 400 rewşên girtinê belge kiriye. Vê mijarê li gel mêvanê xwe Rêber Ehmed Çalakvan gotobêj dikim. Birêz Rêber hevdema te baş be. Di sala 2022 de bêhtir ji 400 rewşên girtinê hatine tomarkirin. Tu vê hejmara mezin ji girtinê destpêkê çawa şirove dikî? Kerem bike. Silav û rêz ji te re ji temaşevanê mijara. Serçava. Şav baş. Ji destpêkê em werin ê ne ji destpêkê dagirkerê Tirko hatî 2018 lê ê serî solê de û werin 2022 em ew bikin wekî arkê ê dezgehê arkê jî hanî hejmar 420 xelkî çoyî kurmê welatiyên Çoyî Kurmênc ê sivîl girtine û gelek lîkolîn û ê rêxistinê ê dezgehên ê civakê sivîl wan jî dîkoment çêkirine û ne bes meseleyê girtînê vê xelkî me ê welatiyên Efrînên rûyê hiro dara jî dibirin rûyê hiro jî dixwazin Gewrandinê demografî hendesê demografiyê rûyê hiro li bajarê Efrînê milet nêdin di Efrînê de biçînin. Hev giştik dixwazin vê îşkenciyê hûne serî miletî Kurd li toyî Kurmên ji bo miletî resen derkevê bervî xwe ber deverek din bikê û milet nêdin hûnin di çoyî Kurmênc de biçînin. Baş birêz yanî dema ku grûpên çekdar vê hejmara mezin ji welatiyên Kurd desteser dike bê ku ew çekdar werine sizadan ev çi wateyek jêr heye? Ev rewşek qerbaleq tê çêkirin, rewşê qerbaleq rûyê hiro li ser serê welê tê çêkirin, bi taybet li coy Kurmêj tê çêkirin. Wek me honî ser ziman ji bo xelkî kurdî resen welatê xwe û gundê xwe û erdê xwe berdin ne me honî ser ziman jî berî vê dixwazin milet nêdin hûnin çoyî kurmênc berî vê gelek komele hene yek jî ê filistînî ya ê komele nêdin di bin ewî Qatar do bin olê Qatar do jî komele ne cemîyetên ê dezgahên sivîl in dibînê dezgehê civakî sivîl in. Hatine ji bo ino wek bi erebî dibêjin mustewtenato ji wan re ava kin. Hev tişta jî rûyê hiro berçave li deverê Çoy Kurmên jî wan jî diyar biye gundê wan hatî diyarkirin yanî gundê ereb ji wan re ava dikin. Hev girtîna 420 û zêdetirî vê hejmarê bi gelekî lê ê hatî rûyê hiro pelkekirin 420 e û ji vê bêtir e yanî ji bo me got armancê armancê hev e. Birêz yanî ji bo em her car dibihîzin li gorî ku ji arkê tê veguhestin û belgekirin ev kesên ku têne desteserkirin welatiyên Kurd dema ku tên desteserkirin bi tometa ku peywendiya wan berê bi rêveberiya PYD'ê re hebû yani heta kengî teamila em bêjin bi rêveberiya PYD'ê re ji boy Desteserkirina welatiyên Kurd wê were bikaranîn ji aliyê grûpên çekdar ve ji xwe bi mebesta wergirtina fidyeyê ev ev tomet û ev desteserkirin. Baş, mamosta destpêkê wê rûnê hev grûpê çekdar derbas Efrînê bîne û heya rûyê hiro ji bo pera her welatîn ke Efrînê vê tihma jê re amade ye yanî jê re em bên li hemberê yanî. Belê. Ebed a a û endamnê me ê Partî Demokratî Kurdistanê, endamê ENKS'ê, endamnê ê em bê misen partînê din, yek jê kek Ehmed Şêxo hat kuştin, hew ne ji hevanê PYD'ê ne û Ehmed mamoste Ehmed Hesen hat girtin, ne ji endamê PYD'ê yanî min vê şora ser arkê wê sileh da min kir, min got em tirsiyê me gelek mezin heye siba va tuhmek bê ji hemî welatiyên Efrîno û rûyê rû Hev şoratê yanî durist dibe yanî tehme ye, tehme ji milyonek mere li Efrîn dijîn re ji her yekî re ye ji bo welatê xwe berde yanî. Ê di diyê jî ez Belê kerem bik. Belê kerem bik temam bik gotina xwe. Rûyê ro zeytûnê me em bê meselen dibên rûyê ro pezî xwe berde nav zeytûnê me, nav boxçenê me, rûyê ro darê me dibirin. Ez welatî ke Efrînê me wexte dibêm ê me ez ser Efrînê den dikim û ez ser devernê din den dikim wek Girê Spî û Serîkaniyê. Lê bi taybet rûyê ro baba ser Efrînê ez ser Efrîn daxistim, dorê zeytûnê qut dikin, hewlo ne PYD'ê ne. Rûyê ro daro dibirin, dorê merxo, dorê goristana, daristana hil ew dikin kî dibirin. Hewno ne PYD ne durist e ne PYD ne. Pezî xwe berdin û zeytûnê welatiyên gundî ne Efrînê ne PYD ne. Rûyê hiro mûsimê ew ê mûsimê zeytûnê rakirine berî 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 ew yanî zeytûn bikemlê yanî. Zeytûnê ew ê. Birêz yanî em ê em ê vegerin em ê vegerin mijara desteserkirina welatiyên Kurd ji ber ku doseyê gelekî giring e. Te got li gorî belgekirina ARKê 413 welatiyên Kurd ji aliyê çekdaran ve ji sala 2022 hatine desteserkirin. Tu dibêje bêhtirî 423 kes hetenha hatine desteserkirin li hember dana fidyê tên serbestberdan. Yani li gor zanyariyên berdestê te, li gorî ku tu dibihîze ew kes hejmara nêzîk yani em bêjin hejmarek teqrîbî ew kesên ku hatine hatibûn desteserkirin û li hember fidyê hatine serbestberdan hejmara wan çend e? Tu dizanî? Xwedê mamosta reqem li Filîpîn di hejmarê de heye. Yani hejmar mezin e hejmar biçûk e bes ez dixwazim vê bizanibim. Gelek mezin e û wê hero getê berdan pere ji wan dibin armanc ji wan re pere ne yanî. Belê. Hinek din digirin yanî me got çi ku hejmar dilivê hinek din digirin li gundek nigê teng girtine xeberê me jê tune. Em bên ge wextê bar didin xeberê me jê tune piştî wê miselan em dibîhsin ino hatine berdan. Lê lê wek destgehê rû ew ê destgehê arkê gotî yanê hejmar mabînê 400î heya 420 hevno niha di zindanê de ne. Em ne ser em ser destpêkê 2022 de em yanî em diaxifin ne ji destpêkê 2018 de hinek hene hîn çarenivîsê wan ne diyar e ji destpêkê 2018 de heya royê ro. Baş A mamosta fermo kin. Birêz yanî ji sala 2018an ta roja îro dema ku Efrîn ketî bin kontrola Tirkiye grûpên çekdar ji xwe kiryar, binpêkirin, sepandina bacan, birîna daran ji aliyê wan çekdaran ve berdewam e. Ji ber çi aliyên peywendîdar civaka navdewletî em bêjin sînorekî ji van kiryar û binpêkirinan re danayîne? Sedema vê yekê çi ye? Xwedê sedema vê yekê te li serê welêt em di demek qirbalix de ne çûy kurmêj di me yanî dem bi xwe qirbalix e dem fewda ye welem welem bazar in ser bazara niha bazar dibên Ê welatiyên Efrînê mesela wek nûme gelek raport û dîkoment gotin ê vanê rêxistinê mezin ê ser Yekîtiyê Netew û gelek raport pê derket lê royê hiro hev em konin bikin yanî royê hiro ê kê vana ew bike Yekîtiyê Netew hene em bên hew konê bê mesela sînorkê ji van re dînê yanî hev tiştî çê dibê li Efrînê ti caro dîrokê çê nebiya. Birêz yanî bi vê siyasetê heta çi radeyekê em bêjin bandor li xelkê Efrînê kiriye? Ji me re behsa vê Bandor kirê bandor em erdî xwe bernadin û ê ber dayî yek jê ez bervî min ber Efrînê û înşallah nêzîk de ez ê li Efrînê bim û hevin û emî tên û çete ê derkevin her kes kerê ser welatî xwe çoyî kurmênc ê bîne çoyî kurmênc û soz em vedigerin. Erd erdê me cî bav û kala ye û em î tên û rêbazkê vegerê û her yek ê vegerê ser ciwarê xwe înşallah. Lê ez dibêm bi çi vo girêdaye? Bi çareseriyê ê giştî ê welatî Sûriyê vo girêdaye, bi wê çareseriyê dûmahîgê vo girêdaye. Lê di vir de em konin vê karî bikin. Fermo kin. Bes baş e yanî hûn tekeziyê li ser vegera koçberkiriyên Efrînê bo ser zêdên xwe dikin. Baş e birêz eger em behsa îtîlafê bikin û erkê li ser binerîna te tu wekû welatiyekî Efrînê gelo îtîlaf heta çi radeyekê bi erkê xwe wekû pêwîst li hember van kiryaran rabûye? Tu wekû welatiyekî Efrînê. Bi Xwedê tu nabînim wek hêzên ke nîştimanî ye. Lê danaram eno hêzek ê yanê mukewînkî ye ne ê hemî mukewînetnê pêkhatinên Sûrê ne. Ti tişt heya niha vê tiştî li Efrînê çêdibê birnê dora li Idlibê çi nabê, li Cerablus çi nabê li Efrînê çêdibê. Girtî li Efrînê bêtir rê gidaro ne. Her tiştek li Efrîn çêdibê û çava dadimrînin. Û lê nanirin ke wek nirîndinê nîştimanî, lê danirin xwe dibînin xwedanê pêkhakitin kêne, lê danirin xwe yanê binirin bi tevkîrek çûçik bi çavkî li babeta danirin. Ez wê tûnî li wan dinim. Belê, zor spas ji bo çalakvan Rêber Ehmed îro çi mêvanê me bû li ser mijara Efrînê û rewşa Efrînê zor spas li ser amadebûna te.